Diyar dema te xweş be. Rastî jî diyar mijareke gelekî giring e divê wexta hanê de em dixwazin bizanîbin bê Kongra Îslama Demokratîk çawa li gotin û kiryarên hikûmeta demkî dinêre. Çawa yanî heta kîjan astê ev hikûmeta han dikare gotinên yan jî rêgezên Quranê rêgezên Îslamê pêk bîne li ser erdê kerem biko şanba tê diyar. Belê Aras, dem baş te re hemû temaşevanên Ronahî TV re. Xwe ku wek ku te jî anî ser ziman rastî yê ku herî baş di vê hikûmetê dişopêne ew jî Kongra Îslamê wek ku te jî anî ser ziman ev hikûmeta niha hatî li ser hikûm bi navê Îslamê bang xwe dike, bi navê Îslama Sunnî kar dike. Lewra rastî jî piştî ku ev hikûmeta Sûrî hilweşiya û ev hikûmeta nuh hate gelek guhertin û veguhertin xwe re anî li ser asta Sûriyê bi giştî û li ser asta Rojavayê Kurdistanê rastî jî gelek bi wê re li Sûrî de hatin rodan tu ji komkujiyê be berava Sûriyê tu bigire heta tu komkujiyê Siwêdayê tu bigire heta tu komkujiyên her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefî tu bigire di roja şeşê Çileyê de dema ku hikûmeta veguhêz biryara qirkirina gelê Kurdan û berê xwe dan herêmê Rojavayê Kurdistanê rastî jî yanî Ev hikûmeta hatiye heta niha rastî gelek guhertin û veguhertin bi xwe re anîne li ser asta Sûriyê. Yanî şerekî olî û mezhebî hewl dide li dar bixin, şerekî taîfî hewl dide li dar bixin di navbera hemû pêkhatiyên Sûrî de bi Kurd û Ereb û Suryan û Aşûrê xwe, bi Durzîn xwe, bi Elewîn xwe. Yanî ev roja ku ev hikûmeta hatiye heta niha şerê olî û mezhebî û taîfî di nava gelên Sûrî de hatiye rûdan. Lewra rastî jî arsa ku te jî anî ser ziman, Yê ku di vên demên dîrokî de, di vên demên hesas de vê rewşê şopê ne ew jî Kongra Îslamê ye. Em ê îro rastî jî aras em hewl didin Kongra Îslama Demokratîk li bajarê Dêrêkê em peyamê we bibînin. Ew di vê rewşa Sûriyê çawa çawa dibînin, çi dibêjin, peyamê we çi ye li hember ev vê hikûmetê piştî ku hatî li ser hikûm heta niha bi dehan komkujî li berava Sûriyê pêk anî, bi dehan komkujî li Siwêdayê û li şax li her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pêk anî rastî jî em hewl didin peyama Kongra Îslama Demokratîk li bajarê Dêrikê bigirin, hemwextî van va kêliyên dîrokî de yan jî va rojên dîrokî de yê ku herêm tê de derbas dibin. Em ê vê derê rastî jî aras ema peyama birêz Mihemed Emîn ku ew jî endamê Kongra Îslama Demokratîk e li bajarê Dêrikê em ê peyama wî bigirin. Birêz Mihemed eger tu kerem bikî vê derê dema we baş be. Yanî me jî niha behsê kir. Wek piştî ku ev hikûmeta nû hatî li ser hikûm heta niha gelek guhertin û veguhertin xwe re anî li ser asta Sûrî bi giştî. Tu komkujî Beravê tu bigire, komkujî Siwêdayê tu bigire, komkujî her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tu bigire. Yanî bi giştî hûn wek Kongra Îslama Demokratîk rewşa Sûrî çawa dibînin? Di destpêkê de em jî bi xêrhatina we dikin û spasiya we dikin ser vê derfeta hinê ji ber em nêrîneke rast ya Kongira Îslama Demokratî di derbarî vê rewşa ku çêdibe. Yanî Kongira Îslama Demokratî beşekî bingehîn e ji civaka Sûrî û ji ber ku civaka Sûrî jî karin bêjin beşî herî mezin Misirman e. Ji vê yekê Kongira Îslama Demokratî ez karim bêjim yanî temsîla nêrîna herî Îslama rast ya ku Îslam pê hatî, ya ku gotinê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de, ya ku pêxemberê Xwedê Teala civaka misirmantiyê ava kirî li ser gotinê Xwedê û nêrîna rastiyê, ez karim bêjim Îslama Demokratî temsîla wê dike. Yan jî nêrîna ku pê dibakê gorî van tiştê hinê ye, gorî gotinê Xwedê Teala ye, gorî nêrîna Pêxember eleyhî selatû weselam û gotinê wî ye. Yanî gava em dibêjin Îslama rast, gelo Îslama rast çi ye? Her însanek yan jî her mezhebek, her taîfek dibêje em bi rastiyê dibakin. Heger em werina Îslama rast çawa ye? Em hinekî em bêjin em muqarenê di navbera wa de bikin. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, dibêje ya eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaila lite'arafu. Inne ekremakum indallahi etqakum. Yanî Xwedê Teala însan ji hemû taîfa, însan ji hemû renga, ji hemû zimana xuliqandiye ji bo hevdû nas bike, ji bo ku alîkê qencî û alîkê xêrê de bi hevdû re teamul bike, ev rastiya hinê ye. Gelo Em wek Îslama Demokratî yanî di roja em ji destpêka vê pirsgirêka hinê ve jî û heta niha yanî li ser vê rastiya hinê dimeşî, li ser vê biratiya hinê dimeşî. Kongira Îslama Demokratî. Dixwaze ku welatê Sûrî were avakirin li ser biratiyekê, li ser welatekî cihê her însanî tê de hebe, her însanek bi zimanê xwe biaxive, her însanek cudahiya wî were rêzgirtin, filan însanê ha kurd e, însanê ha durzî ye, însanê ha elewî ye, însanê ha xiristiyan e, her kesek ola xwe Yanî ola xwe pêk bênê, herê mizgefta xwe, herê kenîsa xwe, însanê durzî, însanê îzîdî, her kesekê ola xwe pêk bênê û kesê zimanê xwe jî çi zimanî taxivê, rêzgirtin werê ji zimanê wî ne re. Ev nêrîna Kongira Îslama Demokratî ye. Lê gelo Em hikûmeta demkî ya niha li Sûrî ya ku ew jî bi navê Îslamê dibakê. Yanî em karin bêjin wek mînak ev berî kêmî mehek ya yanî me hemû bi çavê xwe dît armeka ku zimanê kurdî li ser bê qebûl nakin. Însanek bi zimanê xwe biaxivê qebûl nakin. Dibistan bi zimanê kurdî bê qebûl nakin. Zarokê me fêrî çanda xwe bibin, fêrî dîroka xwe bibin, fêrî ola xwe bibin. Em vê jî bêjin. Yanî bi zimanê xwe. Xwedê Teala ez xuliqandime bi vî zimanê hinê ez ê ola xwe nas kim bi vî zimanê ha. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, dibêje Wema erselna min resûlin illa bi lîsanî qewmihî. Me çi pêxemberê şiyandî me bi zimanê miletê wî şiyandiye. Me kesê ku li derdora wî bi çi zimanî fêhm dikin me bi wî zimanî şiyandiye. Ola Xwedê Teala ev e. Ola ku pêxember bi aleyhi selatu weselam anî ev e, rastiya wê ev e. Yanî ji destpêka ku em bêjin îdara zatî û rêveberiya xweser ya ku çêbûyî cihê her însanî, her zimanî, her rengî çi bê, rengê wî çi bê, ola wî çi bê, zimanê wî çi bê, her însanek rêzgirtin ji wê cudahiya wî re hatiye girtin. Dibistana xwe bi zimanê xwe çilo diaxivê wile ye. Lê gelo weke me gotî dîsa Niha em dibînin yê ku bi navê Benî Umeya dibekin. Yanî gelo berî 1400 salî Benî Umeya yanî bi navê mezhebekî yan jê welatekî li ser navê ser mezhebekî rakin. Yanî tu werî rastiya Benî Umeya jî yanî yê ku destpêkê ez bêjim ola Îslamê guhertî ji rastiya wê Benî Umeya bû. Yê ku Ebdilmelik ibn Mirwan destpêka Benî Umeya çêkirî û dewleta Umewî çêkirî, yanî dîrok dibêjê rahişta Quranê û danî teref, got ev axir car e ez û te hevdû dibînin. Û dest pê kir dewleta Umewî ava bike. Yê ku Îslam xistî melekiyet, Xistî û wîraset ji bav herê kur û her yê peyra û her yê peyra Umewî bûn. Yanî ev hemû jî dîrok hatiye nivîsandin, dîrokê de hatiye xuyandin. Îro jî em li kiryarê wan meyzênin. Îro jî ku em tiştê ku pê dibakin û karê ku pê dirabin gelo çi ye? Me hemû wa bi çavê xwe dît. Yanî dixwazin hemû miletê Sûrî yek reng bê, yek ziman bê, yek Ol bê, yanî rêzgirtin ji yek olî dî re nayê girtin, yanî ev ne dûrî banga Xwedê Teala û banga Îslama rast e. Baş e, yanî ya herî guncaw li Sûrî de, yanî çi sîstem guncaw e li Sûrî de gewerê meşandin bi dilê hemû Sûriyan bê? Wek em zanin ne tenê Kurd li Sûrî ne, ne tenê Ereb in. Bi dehan pêkhatî hene, bi dehan ol û bawerî hene li Sûrî. Sîstema herî guncaw ku li Sûriyê ser bikeve çi ye? Yanî em werina rastiyê, em ê li Pêxemberê Xwedê Teala mêzênin. Gava Pêxember ji Mekehê çûyî Medînê, civaka Medînê çawa ava kir? Yanî civaka Medînê li ser mîsaqa Medîna Munewwer. Ev mîsaqa hinê jî yanî hate avakirin di navbera hemû pêkhateyê Medînê de. Hemû pêkhateyê Medînê heger cihû bin, heger miserman bin, olê wa çi be, yanî zimanê wa çi be, ev mîsaqa hinê hate avakirin, civakek hate avakirin li ser esasê her însanek li ser ola xwe ye. Yanî weke Xwedê Teala dibêje, Lekum dînukum weliye dîn. Her însanekî Ola wî ser ola xwe bê, baweriya xwe pêk bênê. Her însanekî tevl û kesê divê li pey vê ola hinê dimeşin, sozê wa bi hevdû re hebin yan jê civaka xwe bi hevdû re ava bikin. Pêxember eleyhîsselatu weselam ev civaka hinê ava kir. Kes kotekî. Nabe ku te însanekî bêxê misilman. La ikraha fiddîn, femen şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur. Baweriya rast, ola rast ev e. Xwedê Teala dibêje, Welew şa'a rabbuka lece'alen-nasa yanî kullehum yanî mana ayetê heger Xwedê Teala xwestibana wê her kesî bêxê misilman. Wê her kesî bêne ser ola Îslamê. Bes Zorî nîne, kotekî nîne. Ev vê ser vê esasê hinê cive ser vê esasê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam civaka Îslamê ava kirî, em niha weke Kongira Îslama Dîmoqratî li ser vê peymana hinê, li ser vê soza ku Xwedê Teala soza ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dayî civaka der Medînê yê derdora xwe, em dixwazin Vê civaka hinê her însanekî zimanê wî heb ser zimanê xwe bê, rêzgirtin ji zimanê wî re werê girtin, her însanekî ola wî çi bê bila ew bê, li ser ola xwe bê, ji ber ku zengînbûna civakê bi vê pirrengiya hinê ye. Xweşîbûna civakê ku civak pirreng bê, pir ziman bê, pir ol bê, yanî em li dewletê alemê jî meyzênin, tu li her dewletê meyzênê, di civaka her dewletê, Belkî em bêjin Swêsra de em weke mînak Swêsra de bêjin tu bêjî kesê zimanê Almanî, kesê zimanê Ferensî, kesê zimanê Swêsrî yanî hemû jî bi hevdû re jiyan dikin weke biratî. Yanî em dixwazin civakek werê avakirin li ser vî esasê hinê civakeke biratî bê, civakeke li ser esasê rêzgirtin ji hevdû re bê de ji bo rastiya vê civaka hinê werê xuyakirin. Gelek spas. Spas. Saet xweş. Ser şeva. Belê Aras rastî jî peyama Kongra Îslama Demokratîk jî li bajarê Dêrikê bi vî rengî rastî bi kurt û kirmancî gelek tişt anî li ser ziman tişt kiryarên hikûmeta demkî ya Şamê tu bigire heta tu van demê dawî re yê ku rewşa Sûrî tiya derbas dibe rastî jî me behsê kir ji berê wî jî behsê kir Kongra Îslama Demokratîk jî anî ser ziman ku bi dehan komkujî bi dehan kiryarên dermirovî li Sûrî hatin pêkanîn li ber ava Sûrî li Suweydayê û li Şêx Meqsûd û Eşrefî rastî jî yanî ev hikûmeta demkî hatiye dixwaze bi yek reng be yek ol be yek bawerî be û weke gotî çanda Sûrî jî û pirrengiya Sûrî jî ne tenê yek taîfe yan ne tenê yek ol û bawerî ne. Lê bi dehan ol û bawerî li Sûrî hene, bi dehan pêkhatî li Sûrî hene. Lewra ev hikûmeta demkî ya Şamê dixwaze xwe li ser va pêkhatiyên hemû ferd bike û yek olî û yek bawerî li ser wa bide ew kirin. Lewra Kongra Îslama Demokratîk ji va tişta hemî red dike, dibêje ku Îslama rast ew e ku Îslam ku tu her gelî qebîl bike, tu her bawerî qebîl bike, tu her pêkhatiyê qebîl bike. Lewra weke gotî peymana Mekkî jî dema ku Pêxember aleyhî selatû weselam çûyî li derê dibêje ku ya herî rast ew e ku bi çand bi pirrengiya xwe were naskirin, bi hevgirtina gelan were naskirin, her gel were qebîlkirin, her ol û bawerî were qebûlkirin. Sîstema herî guncaw ku Kongra Îslama Demokratîk li Dêrikê li Sûrî dibîne ku sîstemekî demokratîk û aştiyane li Sûrî were avakirin ku mafê hemû ol û baweriyan tê de were parastin, mafê hemû pêkhatiyan tê de were parastin, mafê hemû pêkhatiye ew e ku bi zimanê xwe bixwîne. Lewra Kongra Îslama Demokratîk dibêje a rastrastî jî gelek tişt anî ser ziman, lê dibêje ku sîstema herî guncaw ku li Sûriyê serbikeve, mafê hemû pêkhatiyan tê de hebe, bê ku ev hewldanê fitne û fesadiyê ku niha hikûmeta demkî li nav gelên Sûriyê çêkiriye û hemû gel kirine edoyê hevdu, dibêje ku sîstemekî demokratîk e ku mafê hemûan tê de hebe, bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi suryanê xwe, bi aşûrê xwe, bi elewîn xwe, bi durzîn xwe, mafê hemûan tê de hebe, mafê hemû ol û baweriyan. Tê de hebe mafê her pêkhatiyan e ku bi zimanê xwe li herêmên xwe bixwînin û taybetmendiyên herêma û herêmên wan ber çavan re were derbaskirin û were parastin. Yanî bi giştî mirov dikare bêje Kongra Îslama Demokratîk bang li hikûmeta demkî ya Şamê dike ku sîstemekî demokratîk were avakirin, sîstemekî ku Îslama rast bide temsîlkirin ku mafê hemiya mafê hemiya were parastin, hevgirtina gelan were parastin, hevgirtina civakî were parastin, dûrî hewldanê fitne û fesadiyê. Lê diyar rastî jî yanî Îslam bi dîroka xwe, bi hedîsên xwe, bi ayetên xwe dagirtiye bi mînakên bi vî rengî yên te û mêvanê te jî anîn ser ziman. Meseleya qebûlkirina pirrengiya çi zimanî be, çi çandî be, çi olî be yanî Sûriye jî rastiyek ji wan mijarên herî zêde ku mirov dikare bêje Her kes cihê xwe tê de digire. Ne tenê misilman in yan suryan in ya asûr in ya yanî êzîdî ne. Gelek kes tê de hene. Bi vê yekê diyar em spasiya te dikin tu baweyekî zindî ji bajarê Dêrikê li gel me hazir bû.